5 sureye maide. Le Medine nazil buye 120 ayete. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyen iman anine. Hun ehdu peymanan bicibinin. Gava hun de ihraman debin. Neku hun neçiri helal behesibinin. Uyen juvara ve beyan khuandın neteyde. Tariş juvara hatine helal kirin. Beyguman Allah. Çıbu khuaze hüküm dike. Geliyen iman anine, hun neci şiaren Allah re, neci meha herama birumet, neci tarişen kurbane, neci jigerdeniyen var re enku nişanen kurbane, kurbane ne, beyreziye nekin un nehetikinin. Neci lehemberi vanen lefedlu kerem, u rıza perverdekare khad gerin, ucubu hacı, bere khaddane mala birumet, zinhar hun, beyrestiye nekin. Gavacı ihrama derketin, hun dikarın ne çiriye bikin. Bila kina veya jubo kavmeki ku ve jimizgefte harame meni kurubun. Jubo ve nebem ma'na ku hun erişe bibin servan. Hun liser qanci u teqvayi arikariye hev bikin. Liser guneh u dijminatiye arikariye hev nekin. Lihember Allah ji be edebiye khua biparezin. Beyguman, azab-ı Allah pir dijvare. Xwarina goştê berate ya xwîn goştê beraz û yên ku ji Allah pê ve ji hinekên din re hatine şerjêkirin. Ê fetisandî yê bi lêxistinê hatibe kuştin, ê ji jor de gindirîbe û miribe. Ye bi derbaya qiloçan miribe, yan jî ye ku heyvanê dirende ew xwaribe li ve heramin. Lê yên hûn bi saxî bigihêjin servan û wan ser jê bikin netêde, yê hûn li ser sembolên putperestiyê û yê ku hûn dixwazin bi tîrên fala par bikin jî li ve qedexene. Ev fasiqiye û ji rê derketine. Îro yên bûne kafir ji tunekirina dînê we bêhêvî bûne. Hûn ji wan netirsin ji min bitirsin. Îro min dînê we ji we re kemilandiye. Nîmetê xwe jî li ser ve temam kiriye û min dînê îslamê ji we re hilbijartiye û ecibandiye. Kesê ji birçûbûneke dijwar bêçare bimîne, bi qasî ku pê gunehkar nebe, dikare goştin qedexe buxe. Beyguman, Allah xafuru rahime. Ew ji te dipirsin ka çi jibo wan hatiye helal kirin. Tu bibêje, hemû tiştên paqij û xweş ji we re helal kiriye. Wan heyvanên nêçîrvanên ku we ew bi saya tiştên Allah şanî ve daye perverde kirine, neçire van ji were girtiye, navê Allah li ser zikir bikin û bixwin. Ji bi edebiye li hemberê Allah xwe biparêzin. Bêguman Allah hesaban zû dibîne. Îro tiştên xweş û paqij ji were hatine helal kirin. Xwarina yên ku kitêb ji wan re hatine dayîn ji were helal e. Xwarina we jî ji wan re helal e. Ji mü'minan ew jinên azad û bi îfet, jiwanên ku beriya ve kitêb ji wan re hatiye dayîn jî yên azad û bi îfet, gava hûn mehra wan bidin û wan mehr bikin bi îfet, ne bi zînakarî, ne jî ku hûn wan ji xwe re bikin dostik, ji we re helal e. Kesê bi îmanê kafir bibe, bêguman emelê wî bêhude diçe û li axiretê jî ev ji ziyankarane. Geliyen iman anine, gava hun rabun nimeje, rüye khua u destin khua, tevli her du enişken bişon. Seri khua mehs bikin, her du lingin khua jî tevli her du guzekan bişon. Eger hun bi cenabet bin, khua bişon. Eger hun nekhoş an revi yan, yek juvej dest ave hatibe yanji ve dest li pirekan dabe
û ve ew peyda nekiribe bi axek paqij teyemmüm bigirin. Rûyê xwe û destên xwe tevlî enişkan bi axê mesih bikin. Allah naxwaze tu zehmetiyê ji we re derxe, lê belê dixwaze ve paqij bike û qenciya xwe li ser ve temam bike. Hêvî dibe hûn şikir bikin. Gelî müminan, hûn nîmetê Allah daye ve û peymana ku bi we re çêkiriye bi bîr bînin. Neved got, me bihîst û ji bo biya te bikin em amade ne. Ji bêedebiya li hemberê Allah xwe biparêzin. Bêguman Allah biya di singan de baş dizane. Gelî müminan, hûn di hemû karên xwe de heta ku ji we bê ji bo Allah alîkariya heqiyê bikin û bibin şahidên adil. Kin û hêrsa di hundirê we de ye li hember qewmekî bila nebe sedema ku hûn neheqiyê bikin. Adil bin, ev nêzdirê teqvayê ye. Ji bêedebiya hemberê Allah xwe biparêzin. Bêguman Allah ji tiştên hûn dikin haydar e. Allah peyman daye vanên îman anîne û amelên salih kirine ku ji bo wan meğfiret û xirateke mezin heye. Vanên bune kafir û ayetên me derewandine, ew ehli cehenneme ne. Geliyen îman anîne, hûn qenciya ku Allah bi ve kiriye bînin bîra xwe. Ne komeke dijmin xwest êrişî we bike, wî nehişt ku êrişî we bikin. Ji bêedebiya li hemberê Allah xwe biparêzin û bila mümin xwe bisperin Allah. Bi sond, me ji zaroyên Îsraîl peymanek qet'î stend. Me 12 kefil ji wan re şandin û Allah ji wan re got, ez bi we re me. Ger hûn nimêj bikin, zekatê bidin, îmanê bi pêxemberê min bînin, alîkariya wan bikin û bi qerzê hesen deyn bidin Allah. Bêşik û şubhe ez ê ji gunehên ve ji we re efû bikim û ve têxim cennetên çem di nava van de diherkin. Kesê ku ji niha pêve ji ve bibe kafir êdî vî riya rast wenda kiriye. Ji ber ku wan peymana xwe xera kir, me jî lanet li wan anî û dilê wan hişk kir. Ew ciyê peyvan diguherînin û ji şîretên ku miseva li wan dibû tu ders nedigirtin. Ji xwe hindik ji wan netêde miseva tu xayîntiya wan dibînî. Dîsa jî wan efû bike û guh nede wan. Allah ji qencikaran hez dike. Ji wanên ku digotin em filehin, jî me peymana wana qetî stend. Lê wan jî ji şîretên ku miseva li wan dibû tu dest negirtin. Ji ber wê me jî heta roja qiyametê neyartî û kin berda nava wan. Wê Allah tiştên wan dikirin li rûyê wan bixe. Gelê ehlê kitêb, bêguman pêxemberê me hatiye cem ve û tiştên ve ji kitêbê ve dişartin jî ji we re gelekan eşkere dike û di gelekan jî dibihûre. Bi rastî êdî ji Allah nûrek û kitêbeke eşkere ji we re hatiye. Allah kesê ku qayîliya wî bixwaze tîne ser riyên xelasiyê. Bi îzna xwe wan ji tarîtiyê derdixe ronahiyê û riya rast jî bi ber wan dixe. Bi sond ew ên digotin, bêguman Allah Mesîhê lawê Meryemê bixwe ye, bûne kafir. Ji xwe ger Allah Mesîhê kurê Meryemê dîya wî û yên li ser rûya erdê hemûyan bixweze tune bike, kî dikare çi bike? Mulkê asîmanan û erdê û yên di navbera wan de yên Allahin. Allah çi bixwaze wî dixuliqîne.
Allah dikare bi her tiştî. Cihû û filet bejin. Em zaroyên Allah û delaliyên ber dilê wî ne. Tu jî ji wan re bibêje. Ger wisa ye, çima ve bi gunehên we dide azêb? Na, hûn jî mirovên ku Allah ev afirandine. Kê bixwaze wî afû dike, kê bixwaze jî wî dide azêb. Mulkê asîmanan û erdê û yendinabera wan de yên Allah'ın. Soxin ve ger bibal viveye. Gele ehli kitab. Birasti pekhamberi me de zamane ki kuhatina pekhamberan jihav kutubu bu de jwara hat. Jibu ku haqiye jwara eşkere bike uhun ne bejin ne mizgimber ne jihishşarker jumara hatin. Edi mizgimber jihishşarker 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 Allah bi her tiştî dikare. Wextekî Musa ji qewmê xwe re gotibû, gelê qewmê min, nîmetên ku Allah daye we bînin bîra xwe. Ma ne wî pêxember ji we re rakirin û hûn kirin hukmdar. Di nav alemê de tiştê ku nedabû tu kesekî dabû we. Gelê qewmê min, têkevin wî warê pîroz. Ey ku Allah civara nivisiye u bişun da ve negerin. Anna hune destevala u khesiri ve gerin. Vanji ev bersiv da bu. Musa. Qavmeki zordar u bihez divirdeye. Haya ev juve dere der nekevin em na kevine. Ger ev juvir der kevin beguman eme te kevine. Jina wanen de tirsiyan du zilamen ku Allah qenci bi wan kuru bu gotin. De derire tekevin nav wan. Gava hun tekevni. Tekez en serkefti hunen. Eger hun mümin bin, tevekkül akha bi Allah bikin. Gotin Musa. Haya evluve darebin. Tu çubi kiji em naçin vir. Pir duxwazî tu û xwedayê xwe herin şer bikin. Em ê jî halê wê derê rûnên. Mûsa got, perwerdekarê min, ez ji xwe û birayê xwe pê ve nikarim bi tu kesekî. Êdî tu me û vî qewmê fasiq ji hev bike. Xwedê jî got, bêguman ev der 40 salî li wan heram e. Li ser erdê ew ê behitî û heyirî bigerin. Tu jî ji bo qewmê fasiq xemgîn nebe. Tu wê xebera birra a her du zarên Adem ji wan re bixwîne. Ne her duyan ne her yekî qurbanê qebul kiribû. Qurbana yekî ji wan qebul bû ya yekî jî qebul nebû. Yê qurbana wî qebul nebû bû got Bisond ez ê te bikujim. Ê din ji got, bêguman Allah tenê jiyên ku li hemberê wî ji bi edebiyê xwe diparêzin qebûl dike. Ger ji bo tu min bikujî, destên xwe dirêjî min bikijî, dîsa jî ji bo ku ez te bikujim, destên xwe dirêjî te nakim. Ê min, ez ji xwedê alemê Allah ditirsim. Bêguman ez dixwazim tu tevlî gunehê xwe gunehê min jî hilgirî û bibî ji ehlê agir. Ji xwe cezayê zaliman jî ew e. Soxîn biya xwe kir, birayê xwe kuşt û bû ji yên ku xesirîne. Allah ji bo ku şanî wî bide ew ê çawa cesedê birayê xwe veşêre, qijakeke erd vet pexrand şand. Got wey lal min xwalî serî. Ez bi qasî wê qijakê jî nabim ku termê birayê xwe veşêrim. Ew bû ji yên poşman bûyî. Ji ber wê me li ser zarok Îsraîl fers kir ku bêguman kesê mirovekî ne di berdêla mirovekî yan jî ne ji bo fesadiyek li ser rûya erdê nekiribe
yeki bu küce vek ev hemu mirovan bu küce kese ku jine bide miroveki ji vek jine bide hemu mirovan beguman pekhamberin me bi ayetin eşkere juvan rahatin paşe pişti ve ji gelekan juvan zordari kribun beguman en lehemberi Allah u pekhamberi vi şer dikin u jibo fesadiye li serruya erdiye dikhabitin cezaye van dve bene kuştun yan bene dalakandın an destu lengen van çepu rast bene jekirin anji juvare nukha bene sirgun kirin ev risvati u rureşiya vana lüve dünyayeye li ahireteji azabeki mezin juvan rahiye le yen beriya hun van bigrin tobe kribin netede dve hun baş bizanibin ku Allah khafuru rahime gel yen iman anine hun hemberi Allah jübe edebiye khua bi parezin li keysa hun neziki vibin bigerin udriya vide cihade bikin hevid be ku hun khalas bibin beguman en bu ne kafir eger hemu tişte li serruya arde u biqasi ve ji yen wan be ji bo ji azabe roja qiyamete khalas bibin fidye bidin ji disa ji juvan naye qabul kirin u azabe bijan ji ye wane ev dixwazin ji agir derkevin lê ev nikarin ji derkevin u azabe miseva ji ye wane mêr û jina diz ji ber diziya kirine hûn destên wan jiyê bikin ji bo ku bibin îbreta alemê cezayê wan î ji teref Allah ew e Allah azîz û hekîm e piştî zulma kiriye kesê tobe bike û xwe îslah bike bêguman Allah tobeya wî qebûl dike Allah xafûr û rahîm e Ma qeyhun nizanin ku mulki asimanan u erde hemuye Allah e. Ev ke bukhaze vi dide azib u ke bukhaze ji vi afuduke. Allah bi her tişti qadire. Ey peygamber! Bila evin ku du kufre de bi hevre dibezin u evin ji dil imana iman ne anine le bi devin khad bejin me iman aniye. Texemgin nekin. Evin cuhu bune tim guhdare deravane. Litteci jubo kavmeki din eku ne hatine cemte guhdari dikin. Ev ciye peyvan duguherinin udubejin. Eger ve bidin ve kabul bikin anna khuaje dur bigirin. Keseki ku Allah bu khuazevi şaş bike tün nukari jubo vil hemberi Allah tutişteki biki. Ev kesin ku Allah ne khost be ne khost diye dilevan paqij bike ev buxane le dunyaye risvati ul ahirete ji azab mezin e wane ev de tatela guhdari kirna deravan dene u pir haram khurin eger ev ben cemte tu duxazid nabera wanda hukum bike yanji Rû nede van. Eger tu rû nedî van, ev nikarin tu zerarê bidin te. Ger te hukum kirî jî, di navbera van de bi adaletê hukum bike. Allah ji mirovê adil hez dike. Ma tevlî ku tevrata hukmê Allah tê de ye li cem wanê jî. Çawa te ji xwe re dikin hekem û tev piştê wê jî ev berê xwe jê diguherînin. Birastî ev ne müminin. Belê, me ev tevrata ku rêberî û nûr tê de heye nazil kiriye. Wan pêxemberên teslimê Allah bûbûn, di nava yên cihû bûne de bê hukûm dikirin. Ji ber parastina kitêba Allah ji wan hatibû xwestin, wan jî bê hukûm dikir û li ser wê şahid bûn jî. Hûn ji mirovan netirsin, ji min bitirsin. Ayetên min jî bi bihayê ki hindik nefroşin.
Kesin bitişti ku Allah nazil kiriye hukum nekin, yen kafir ev buhane. Med Tevrat'e de liser van fers kirku beguman, can bi cane, çav bi çave, poz bi poze, guh bi guhe, dran bi drane, u birinci bi kısase. Le ye haqi khua bike sadaqe, u te bi buhare, evjere kefalete. Kesin bitişti Allah nazil kiriye hukum nekin, zalim ev buhane. Me İsa'yı kurye Meryem'e liser şopa van şant. Tevrat'a beriye hua rast didere ev, me İncil'a ku hidayet u nur dede ye davi u Tevrat'a beriye hua ji rast didere. Ev jiboyen ku lehemberi Allah ji be edebiye hua da parejin ji reber u şirete. Bila ehli İncil'i bitişti Allah nazil kiriye hukum bikin. Yen bitişti Allah nazil kiriye hukum nekin, fasık ev bukhane. Meci tereci kitab bi haqi nazil kiriye. Rast dere kitabin beriya khoye, tudinavbera vanda bitişti ku Allah nazil kiriye hukum bike. Ji haqiya ji tere hatiye şaş nebe, utu ne de pey hevesin van. Me ji bo her yeki, jwe şeriatek u reyzanek daniye. Jukha Allah bukhasta ve hun tev bikrana umetek. Le bele jubo ku bittişten dane ve ve bicaribine hun nekrine umetek. Hun di qenciyan de bihevre bibezin. Ve gara ve hamuyan biber Allah veye u ewe ve jittişten ku hun te de bihevd kevin haydar bike. Tuji dinabera wan da bitishten Allah jitere dahistine hukum bike. U biya kefa wan neke. Jibo jihinek tishten ku Allah jitere nazil kirine. Ev te şaş nekin. Tukha jivan bipareze. Geri bere yekha jih bugihrinin. Tu bizan beku beguman Allah bi sebep. Hinek gunehin wan belaye ki ve bine seri wan. Birasti Pirim rovanji beguman fasıkın. Ma qey ev hukme cahiliyeti duhazın. Gel ucubu qavmeki khadi yakiniye ki baş hukme ke ziye Allah çiğitire. Geliyen iman anine. Hun cuhu filahan hogur negrin. Ev dosten evin. Ki jive, van jukhara bike hogir, ev jivane. Allah kavmi zalim hidayet nake. Tu van kesen de dile van de nekhwasiye nifaqe heye, dibini ku jibo hogiriya van behevre dibezin. Dibezin em de tirsin roze ki felatek, felaketek be sereme. Hevi dibe Allah dinleyecek de serkeftine ki yancı fermane ki bide müminan u seba tişten ku van dile kada ve şartı bun poşman bübün. Ve çakı yen iman ani neci de bübejin. Ma yen hetaj van dahat bi Allah sonda diketin. Ku tekez ev bivarene evin hanın. Emele van behude çu yen khesirici evin. Gelyen iman anine, juve ki jiddine kho vegere, bila baş bizanibe ku ve Allah kavmeki ku, juvi hazdikin u evji juvan hazdike bine, ji müminan restu kharin, u ji kafiran reji serbilind u serfirazin, diriya Allah de beyi ku ji lomen lome karanji bitirsin cihad edikin. Evkenciya Allah'e ke bu khazad edewi. Allah Xadi fadl u keremeke fraha u baş zanaye. Dosti ve tene Allah'e peygamberi viye u van müminin nimecdikin zekat edidin u dıçın rukiyene. Ki Allah'u peygamberi vi u vanin iman anine jukhara bike dost
Tekez en serkefti arikaren Allah'ın. Geliyen iman anine. Hun ne vanen beriya ve kitab juvan rahatiye dayin u qarfi xab dine vadikin. Dine vaj xwara dikin pe listok. Ne ci kafiran juxwara bikin hogir. Eger hakikaten hun mümin bin lehemberi Allah jibe be edebiyan xwab parizin. Gava hun jibo nimece gazi dikin jiber ev qavmeki bir nebir u kem aqilin qarf u hanaki xwab peydikin. Tu bebece geliyen xwadi kitib. Ma qey sırf jibo ku me be Allah bittiştin jimere hatine nazil kirin. U bittiştin ku bere hatine nazil kirin. İman aniye u jiber ku pirin ve ji fasıkın hun jime dibehecin. Tu bibêje ma ez xebera cezayekî ku li cem Allah ji vê hîn xerabtire bidim we. Allah lanetê li kê bike, li kê bê xezabê û ji nav kê meymûn beraz û abidê taxut derxistibin. Helbet ciyê wan hîn pîstir e û ew ji riya rast bêhtir şaş bûne. Gava ev tên bav ve dibêjin ku me îman anî. Le ya rast ev kafir tên û kafir jî diçin. Allah bitişti ev ve dişêrin zanatir e. Tu dibînî ku gelek ji wan di gunehkarî, dijminahî û heramxwariyê de bi hev re dibezin. Bi rastî tiştê ku ev dikin çiqas pîse. Mavê çi bûbûye ku rahib û xaxamên wan ev ji peyvên guneh û heramxwariyê menê bikirana? Tiştên ku ev dikin çiqas pîse. Cihûyan got Allah destgirtiye. Veyla destên wan bêne girtin û ji ber wê peyva wan lanet li wan hatino. Naxir, her du destên Allah vekirine û çawa bixwaze ev wisa dide. Bisond, Vahya kuj Rabbe tej terahatiye ve zordari u kufra gelekan juvan hinji zedetir bike. Me dijminahi u kineke ku haya roja kıyamete ve dom bike avetiye navavan. Çıka ve ev jubo harbi agirek vekhin Allah vi de tepsine. Jubo ev lisarviye arde fesadiye derkhin reh dedin. Allah ji fesadan hez nake. Ger en uhadi kitap iman baniya ulhemberi Allah ji be edebi xabı parastana meye ji helbet gunehim van binukmanda u ev te xista cennete ku bi nimetan xemiliye. Ger van bi Tevrat u İncil u hukme Kur'an'a ku ji perverdekare van juvan rah nazil buye. Veki dve amel bikir ya ve helbet vanji nimeti ser khore uziyen de ben khore bikhorana. Hin jivan mutedilin gelek jivanji tişte kudikin çıkas pise. Ey peygamber, tu tişte jitere perverdekare te nazil bune tebliğ bike. Ger tu ve neki birasti te peygamberti vi bici ne aniye. Jukha Allah tecmirovan di parize. Allah riya rast biber kavmi kafiren kafiran nakhe. Tu bibece geliyen geliyen hadik tip. Hayahun bi hukme Tevrat-i İncil-i Kur'an-a ku jivarej Rabbe ve nazil buye. Ve ki dve amel nekin. Hune neliser tutiştekine. Tutiştekibin. Beguman tiştej perverdekare tej terahatiye nazil kirin ve zordari u kafiriya gelekan juvan zedetir bike. Dilber kavmin kafir nekeve. Beguman en iman anine u yen bune cihu sabi u file ki juvan bi Allahu roja ahireti imani bine u ameli kanc bike ne tirs juvan reheye ne ji xemgin dibin. Beguman me
peymanek saglem cizaroyen İsrail stand u peygamber juan reşandın. Çi gava peygamberek tiştekî neb dilê van juan re baniya, van hin peygamber didirewandin û hin jî dikuştin. Hay juan tu bela jî nayê serê van, kor bûn û ker bûn. Soxîn Allah tövbeye van kabul kir, paşe disa gelek juan kor bûn û ker bûn. Allah tiştin ku ev dikin, dibîne. Helbet en gotin, Allah Mesih ilave Meryem'e bukhaye buna kafir. Jikho Mesih ji juan re goti bu, geliyen zaruyen İsrail. Hun ji Allah re ibadeti bikin, ev Rabbe mine ji Rabbe veye ji. Beyguman ki şirikan ji Allah re çeke ve Allah cennete lüvi haram bike u ciye vici ve agirbe. Tu arikarin zaliman ninin. Sondu be yen gotin Allah sisiye sisiyane kafir bune. Hal eve ku jiyek khodaye pe ve tu khodaye din ninin. Eger ev devjuvi tiştiye ku du bejim ber nedin, beguman ve azabeki bijanen ku juvan bune kafir zeft bike. Ma kay ev hej tobe nakin u bekşandine ji Allah nakhazin. Beguman Allah khafuru rahime. Mesih kure Meryem'e tene peygambere. Beriya vi gelek peygamber hatine uçune. Diya vi ji pir rast u bi ifet bu. Her duyancı xuarın duxar. Hela binere, em çava ayeten juvan re eşkere dikin. Paşe disa binere, çava ev beri xua ji haqiye du guherinin. Tu bibêje, mahun ji del ve Allah ji hin tiştên din re ku ne dikarin zerare, ne ji feydaye bidin ve ibadet edikin. Le Allah semî'u alîme. Tu civan re bibêje, gelî ehli kitab, bi nehaqî di dînê xwe de pir zêde neçin. Nedin pey heves û xwestekên qewmekî ku ji berê de ji riya rast derketine. Gelek mirov jî ji rê derxistine û ji riya rast şaş bûne. Ji zaroyên İsrail evên bûne kafir bi zimanê Davud û Îsayê kurê Meryemê hatine lanetkirin. Levra ev asî bûbûn û ji hedê xwe derketî bûn. Wan hew ji xerabiyên ku dikirin ve ne de gerandın. Tişte van dikir, çıxas pise. Tuye gelekan juvan bibini, kuyen bune kafir dikin, hogre xwe. Tişte ku nefsa van, juvan re peş de daye, çıxas pise. Allah lvan hatiye xezebe, uve ebedi azib de biminin. Eger van hakikaten bi Allahu peygamber u tişte ku juvire nazil buye, İman baniya, evcukhara nedikirin hogir, le beli pirinvan fasıqin, jire derketine. Tüye bibini ku, jimrovan di dijminahiya, müminan deyyen heri dijvar, cihu uyyen müşrikin. Tüye bibini ku, dostin vani heri nezik, jiyen dibijin, em nesranine. Levra, keşiş u rahibin van hene, u birastiji ev, Xwa qurre nakin. Gava tiştê ku ji pêxember re dihat nazil kirin, wan dibihîst, ji ber heqiya ku nas dikirin, tu dibînî ku çavê wan hêstiran digendirînin, û dibêjin perwerdekarê me, me îman anî, tu me ji şahîdan binivîsîne. Ma çima em ê bi Allahu bi heqiya ji me re hatiye îmanê neynin? Juxa em dixwazin ku perwerdekarê me, me têxe nav mirovên qenc. Allah jî, ji ber van gotinên van ew bi cennetên çem di nava van de diherikin û wê tê de ebedî bimînin xelat kirin. Xelata qencîkaran ew e. Evên bûne kafir û ayetên me derewandine, ew ehlê cehennemê ne. Geliyên îman anîne.
Hûn tiştên pakî xweş ên ku Allah li ve helal kiriye, li xwe heram nekin. Û ji hed dernekevin, bêguman Allah jiyên ku ji hedê xwe derdikevin, hez nake. Hûn ji rizqê xweşî helal yê Allah daye ve bixwin û li hember Allahê ku hûn îmanê pê tînin ji biedebiyan xwe biparêzin. Allah sondên wê yên ku hûn bi bêhemdî lê diçin li we nagire, lê belê yên hûn bi qestî dixwin li we digire. Kefareta wê jî ji tiştên ku hûn kufletê mala xwe pê têr dikin, têrkirina deh feqîran e, yan libaskirina wan e, yan jî azadkirina dîlekî ye. Kesê ku qeweta wî neghêje yekê ji wan, bila sê rojan rojî bigire, gava ve sondxwar, kefareta sonda ve ew e. Hûn sondên xwe biparêzin. Allah ayetên xwe ji we re wiha beyan dike, hêvî dibe ku hûn bişêkirinin. Geliyen iman anine, xemr, kumar, put û tîrên falan ji karê şeytanin, pîsin, xwe ji wan dûr bigirin, hêvî dibe ku hûn xelas bibin. Bêguman şeytan bi xemr û kumarê dixwe, dixwaze dijminahî û kînê têxe navbera we, ji zikrê Allah û ji nimêjê we dûr bixe, ma hûn dev jê bernadin. Hûn biya Allah û pêxemberê vî bikin û xwe ji bê emriya wan biparêzin. Eger hûn berê xwe jê biguherînin, baş bizanibin ku ya li pêxemberê min dikeve tenê tebliğeke eşkere ye. Ji bo wanên îman anîne û amelê salih kirine ji niha pê ve ger ew xwe ji heraman biparêzin, îmanê bînin û karên qenc bikin, paşê jî xwe biparêzin û li ser îmana xwe bimînin, di pey re jî dîsa xwe biparêzin û qenciyê bikin, ji ber tiştên ku wan berê xwarine tu guneh nîne. Ji xwe Allah jî ji qencîkaran hez dike. Geliyên îman anîne, bêguman wê Allah bi nêçîra ku dest û rimên we dighêjinê we biceribîne, ji bo di cihekî tenha de jî ka ji wî kî ditirse, derxîne holê. Piştî wê kî ji hedê xwe derkeve, ji wî re ezabekî bijan heye. Geliyên îman anîne, gava hûn di îhraman de bin, nêçîrê nekujin. Kî ji we bi qestî bikuje, cezayê wê heywaneke mîna wê ye. Bila ji we du kesên adil hukm bikin ku erê mîna wê ye, ew ceza qurbaneke divê ku bigihêje Kabeyê yan di şûna wê de belengazan têr bike, yan jî bi qasî wê rojî girtine. Ew ji bo cezayê tiştê ku kiriye tam bike. Allah tiştê ku bihûriye efû kiriye. Kesê ku careke din lê vegere, wê Allah heyfê ji wî hilîne. Allah azîz û xwedî heyfe. Hem ji bo ve hem jî ji bo yên rêvî nêçîra behrê ji bo hûn jê îstîfade bikin hatiye helal kirin. Heya hûn di îhraman de bin nêçîra bejahiyê ji we re hatiye heram kirin. Hûn ji biedebiya li hemberê Allahê ku hûn ê li balê kom bibin xwe biparêzin. Allah mala birûmet Kabe û meha birûmet qurbanên bigerdenî û yên bêgerdenî ji bo mirovan kirine nîşaneyên tifaqa ve. Ew ji bo hûn bizanibin ku Allah bi tiştên di asîmanan de û di erdê de ye dizane, bêguman Allah bi her tiştî dizane. Hûn bizanibin ku azabê Allah pir dijwar e û Allah xafûr û rahîm e. Tenê tebliğ li pêxember dikeve, Allah bi tiştên hûn eşkere dikin û yên we dişêrin dizane. Tu bibêje, çi qas tu pirbûna pîsan biacibînî jî,
pîs û pak tucarî nabine wek hev. Geliyên xwedî hiş. Hûn ji bi edebiya li hemberî Allah xwe biparêzin. Hêvî dibe ku hûn xelas bibin. Geliyên îman anîne. Hûn li tiştên gava ku bêne diyar kirin, wê we xemgîn bikin, nepirsin. Ji xwe ger di gava Qur'an bê nazil kirin de, hûn pirsa wê bikin, wê ji we re eşkere bibe. Allah ev ji we re efû kiriye. Allah xafûr û rahîm e. Qewmekî beriya we li wan tiştan pirsî bûn, paşê pê kafir bûn. Allah ne de heqê deva guh qelaştî, ne ya ji putan re hatiye qevl kirin. Ne jî ya ku du zik li ser hev mê aniye, û ne jî de heqê lokê ku deh torim jê çêbûne û serbest berdane. Tu ferman nedaye û durust nekiriye. Lê belê yên kafir bûne derevan li Allah dikin. Ji xwe pirên wan jî hiç nagihêjine. Gava civan ra tê gotin, hela werin bal tiştê ku Allah nazil kiriye û bal pêxember. Dibêjin tiştên ku me bavanên xwe li ser dîtiye bestî me ye. Lê ger bavanên wan bi tiştekî nizanibin û ne li ser riya rast jî bin. Geliyên îman anîne, hûn ji xwe berpirsyarin. Eger hûn li ser riya rast bin, yên ne li ser riya rastin, nikarin tu zerarê bidine we. Hûn ê gişt bi bal Allah ve bên vegerandin û ev ê jî tiştên vekirine bi temamî ji we re bibêje. Geliyên îman anîne, gava yek ji we kete ber mirinê û vesiyetê xwe bike, bila ji we du mirovên adil bibin şahid. Eger hûn di rêvîtiyê de têkevin ber mirinê, wê çaxê du kesên nejwene bikin şahid. Eger hûn li wan biguşa, guşa bikevin, wan bihêlin piştin mêjê, ji bo bi Allah son bixwin ku ev merivên me yên nêz, nêz bin jî em wê şahidiyê bi tu bihayî nafroşin û şahidiyê Allah ve naşêrin. Anna wê gavê em ê bibin cunehkaran. Eger bê fehm kirin ku wan her du şahidan rast negotine û guneh kirine, wê çaxê ji mirasxwaran du kesên bêhtir nêzikî yên mirî wê têkevin şûna wan û ew ê bi Allah son bixin ku şahidiyê me ziya her du şahidên din rasttir e û em ji hed derneketine. Yanna em ê wê çaxê bibin ji zaliman. Şahdetiya bi vî avayî çêtir e. Ji bo şahid, şahdetiyekî wekî divê rast bidin. An jî ji bo bitirsin ku sondên wan û şahdetiyên wan rast dernekevin, wê sondên wan paşê bên redkirin. Hûn li hemberî Allah xwe ji bi edebiyê biparêzin û guh bidinê. Allah qewmê ji rê derketiyan hidayet nake. Wê roj were, Allah pêxemberan bicivîne û ji wan re bibêje. Çi cevab ji we re hate dayîn? Ew jî wê bibêjin. Em nizanin yê bi tiştên we şartî dizane, tenê tu yî, tu. Wê rojê Allah wê bibêje. Îsayê kurê Meryemê, nîmetê min ê ku min daye te û diya te bîne bîra xwe. Min bi Ruhul Qudus destek da te di derguşê de û gava tu gihaştî jî bi mirovan re tu dipeyivî. Min kitêbu hikmet Tevrat û İncil fêrî te kir. Bi îzna min wekî şeklê çûkan te çê dikir û pif dikirê bi îzna min ev dibû çûk. Bi îzna min te korê zikmakî û ebreşê çermbelek baş dikirin. Bi îzna min te mirî jî sax derdixistin. Gava tu bi delîlên eşkere hatî ji zaroyên Îsraîl re, yên jî yên ji wan bûne kafir gotin. Ev ji sihrekî eşkere pê ve netişteke. Wê çaxê me ev ji ser te vegerandin. Ne min vehyî hevariyan kir ku hûn îmanê bi min û pêxemberê min bînin. Wan jî got, me îman anî, tu şahit be ku
em Müslümanın. Gaveke hevariyan got ey İsa'yı kurye Meryem'i. Ma Rabbe te dikare sıfreyeke hazır jümere jü asimanan dahine. Vici got eger birasti hun mümin bin lehemberi Allah hacbi edebeyin bi parezin. Gotun em duhazın jü buhun dileme teke ve ci u bizane binku tecmere rast dibeji u bibin şahide ve. İsa'yı kure Meryem'e got, Xwedayê me, tu ji me re sifreyê ki ji asîman daxe. Bila ev ji bo me û yên pêşî û paşiyê me bibe cejnek û mucizeyekî te. Tu wê bike rizqê me. Tu baştirê rizqdananî. Allah got, bêguman ez ê wê ji we re daxim. Lê ji niha pêve kî ji we înkar bike, ez ê wî bi azabekî wisa bidim azeb ku ji alemê tu kesekî pê azab nadim. Hem wê Allah bibêje İsa'yê kurê Meryemê, ma te ji xelkê re got ku ji xeynî Allah hûn min û diya min ji bi xwedatî qebûl bikin. Ew ê jî bibêje, ez te ji her kemasiyê pak didêrim. Tiştekî ku neheqê min be, ez nikarim tu carî bibêjim. Ji xwe ger min ew gotu bêjî, helbet tu pê dizanî. Tu bi tiştên di dilê min de dizanî, lê ez yê di hundirê te de nizanim. Bêguman ê bi xeybê dizane tenê tu yî tu. Ji tiştên ku te emrî min kiriye pê ve, min tu tiştek ji wan re negotiye. Ew jî hûn tenê ji perwerdekarê min û perwerdekarê ve Allah re ibadetê bikin. Heya ez di nav wan de bûm, li ser wan şahid bûm. Lê gava te ez mirandim, êdî tu bûyî çavdêrê ser wan. Ji xwe tu şahidî her tiştê yî. Ger tu wan bidî azêb, bêguman ew evdên te ne û tu wan bibexşînî jî ji xwayê azîz û hekîm bêguman tu yî. Allah got, îro ew roje ku wê rastiya rastgoyan bi kêrî wan bê. Cennetên çem di nav wan de diherikin, ên wanin û ew ê tê de ebedî bimînin. Allah razû bûye ji wan, ev jî ji wî razî bûne. Xelasiya mezin ew e. Mulkê asîmanan û erdê û yê di nava her duyan de tev ê Allah e. Ew qadirê bi her tiştî ye. Sadakallahul azîm.